Meclisa Jin di Kongra Îslama Demokratîk de konferansa xwe ya yekemîn li ser asta Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê li bajarê Qamişlo li dar xist. Konferans di bin dirûşma Bi hêza bawerî û ramana Îslama Demokratîk em ê civaka exlaqî û polîtîk vejîn bikin li hola Zanîngeha Rojava a bajêr hat lidarxistin. Bi dehan endamên Kombûna Jinan a Zenûbiya, Kongra Star, Rêxistina Sara û tevgerên jin di konferansê de amade bûn. Di konferansê de giringiya jin û rola wê ya sereke di avakirina civakê de hate nîqaşkirin. Her wiha hate gotin ku jin nîvê civakê ye û nîvê din jî xwedî dike. Konferans bi encamnameyekê bi dawî bû. Ji wan encamnameyan, avakirina akademiyeke taybet bi jinê, Kongra Îslama Demokratîk, aktîfkirina ragihandina meclisê, zêdekirina perwerdeyên girtî û vekirî û birêxistinkirina xebatên meclisa jin. Îro konferansê me nî yekemîn em dixwazin vî konferansê ew bi xwe me gavin baş avêtin yanî em dixwazin vegerin îslama a heqîqî, îslama rast, îslama wekeviyê, îslamet, îslama edaletê, îslama ku Xwedê û pêxember gotiye em tişkî din naxwazin. Wextê pêxember eleyh selat weselam ji şikeftê derket û cara yekemîn wextê Cibrîl eleyh selam hat daket ser wî got iqra got ma ena bîqari wê çaxê saw girt, tirs girt û vegeriya cem Xedîca radiyallahu anha got zemîlûnî zemîlûnî. Pêxember eleyh selat weselam vegeriya cem Xedîca, vegeriya cem jinê, ne vegeriya cem Ebû Bekir Sidîq û ne Elî bin Ebî Talib, ne vegeriya cem zilamekî. Min en bê cê û mekaneta jinê dînê misilmantiyê de çi qeysî pîroz û çi qeysî bilind e. Yanî wek em meclisa jinê em vegerin îslama heqîqî, îslama rast wek me got, îslama wekheviyê ji xwe ew dem dema azadiyê ye, dema aşîtiyê ye, dema wekheviyê ye, dema ku em urf û adata em li hemberî wê bisekinin û em bişkînin, dema ew cemdandina ku hatiye ser me kirin em wê jî bişkînin. Ji bo vê hîro YO yekemîn e. Hîro em bêjin li ser misteweyî Şemer Şêx Sûriyê giştî ye. Ji qewînbûna xwe de em dibêjin destpêkê de her kesekî em bê hîro îslama demokratî nas nekir wê nas bike ji vir û ava. Yanî îmaneke qewîn e.